Li Tirkiye piştî cotkarî û bazirganiyê sektora herî mezin turizm e. Turizm li ser 54 sektorên cihê jî rasterast bi bandor e û dahata vê sektorê ya salane jî digihêje nêzîkî 5 milyar dolarî. Lê ev sektora bi heybet ji ber peywendiyên xirab ên dîplomatîk û teqînên bênavber ketiye deragê têkçûnê. Sektörün genel durumunda evet. Rast e, rewşa sektorê bi giştî dibin bandora teqînan demaye. Zêdetirî sedî sî û pêncê rezervasyonan tên betal kirin. Otelên li vê derdorê tev nîvenî valan e. Li qada tur û geştê jî heta sedî sî û pênc çil lawazbûnek heye. Rezervasyon iptali olduğunu duyuyoruz. Li gorî statîstîkên fermî di sala çûyî da 1 milyon geştiyaran serdana Tirkiye kiriye û 34 milyar dolar jî li aboriya Tirkiye zêde kiriye. Bi taybetî jî 6 teqînên ku di nava salekê de li Stenbolê rûdan bûn sedem ku turîzma giştî ji sedî 35 lawaz bibe. Li herêma Behrasipî bihayê sektorê ji sedî 40 hatiye erzan kirin, lê dîsa jî otel û kargehên turizmê bi kapasiteya ji sedî 40 kar dikin. Türkiye 80'li yıllardan başlamak üzere Tirkiye salên heştê pêve veberhênanên mezin dike dwarê turizmê de. Lê em xabin rewşa herêmê û teqînên li welêt bandoreke giran li sektora me dikin. Turizm ew sektorek ku tenê li cihên ku aştî hebe dikare bêkirin. Lê Tirkiye di 25 salên dawîn de pêvajoya herî giran dijî îsal. Em wek saziyên têkildar berdewam in li ser projeyên pêşxistina turizmê. bu konunun üzerinde çalışıyoruz. Dihate payîn ku îsal 45 milyon geştiyar serdana Tirkiye bikin. Lê rewşa tund û teqînên li ser hev berdewam in ku kulma herî giran li vê sektorê bixin. Bi hezaran seferên geştiyariyê û rezervasyon têne betal kirin. Ev sektor derbeya herî giran jî bi nehatina turîstên Rûsî ji Rûsyayê dixwe. Hejmara geştiyarên ku serdana Tirkiye dikin li gorî sala çûyî 10 milyon kes kêm bûye. Çavê sektorê jî niha li peywendiyên Rûsya û Tirkiyeyê. Da ku turîstên Rûsî serdana Tirkiye bikin. Ravîn Sterk, Rûdaw, Stenbol.